Niha tu li vê derê tu dikanek te heye, tu vê dikanê dixebitênî ne wisa wek ku min dît? Erê, ez didime şixulandin dikanê xwe. Tu bi tenê yan kesek heye li cem te? Na kes tune, ez tek im. Tu çend sal e vî karî dikî? Ez çel sal e ku vî kara dikim. Çend? Çel. 40 sal. Erê. Wow. Demeke dirêj e. Erê, dirêj e. Zarlixe, zarlixe ez li dukanê me ê bi rengî min bû, ez li cem tişxulim heta rîronî. Ê birayê te li ku ye aniha? Na birayê min ji fika derketiye, ez didime şixulandin. Ji zarokatiya xwe ve tu li vê dikanê yî? He bi zarlixî hile li ve dikanê me heta rîronî. Li vî gundî ji xeynî vê dikanê, dikanek din jî heye yan? Heye, heye, cînarê me heye, merî me ye. Çawa karê te pir dibe yan ê wan? Wala ortaxlaşme ye, yê yan ji te ve yê min ji te ve. Çima zanî mesele pir kêm e ku jinek wisa dikanek vekê û bide xebitandin, herê li gundan ne tiştekî ku mirov pir rastê tê. Tiştek pir kêm e. Ji ber wê kêfa min hat mesela aniha. Tu wek jinekê e, tu wek jinekê tu li vir te cihek vekiriye dixebitê. Ez xwe kolî dibên tu bê yanî jineke tu kanî te de şixulandin. Yanî li hev tînî îşî xwe, li hev tînim îşî xwe dikim. Dikanê xwe jî vedikim. Orî nîvan hatibûne ziyaretê. Bi min re ez tebrîk kirim. Got çi rind. Ez jî ez jî te tebrîk dikim. Got çi rind ku yanî jineke hat dikanê te de şixulandin li deryaka gund. Rast e. Zor ji livka ne ne zor ji çûne yurt dişî. Li cem te tune ne? Ne, ne kes. Tenê maye. Herê, tenê maye. Mêrkê min jî miriye. Serê te sax be. Sal e, sen de dew şeş sal e. Dew şeş sal. Herê, dew şeş sal e ku mêrkê xwe anda kiriye. Çawa zarok diçin tên carna cem te ya? Zor avînî têne îzinê, na têne cem min, zivistanê jî ez terme cem wana. Dema ku tu diçê tu vê derê digirê yan kesek din lê dimeyzênê? Na qapan dikim, zivistanê pekîş nabe. Herê qapan dikim, terme cem zaryan. Ketime biharê, hevek hewa germ bû se têm disen dewam dikim îşî xwe. Çawa niha tu çi difiroşê li vê derê, çû çi heye? Walla her mîk jê heye. Herê tiştê xwarinê her mîk jê heye. Ê qezanca te çawa ye? Qezanca min pir e. Erê. Qezanca min pir e. Xwe xwedî dikim. Yanî ji zarên pere naxwazim. Ez bi xwe îdarê xwe dikim. Îstelî îstelî jî yardimê tin me zarên. Tu hîn alîkariya wan dikî. Aynen. Erê. Pir baş. Cihê te jî cihek pir baş e. Niha li pêşiya te ziyaret heye û çûnûhatin pir çêdibe. Niha ew jî ji bo ku te dî karê te bandorek e ne wisa? Dihêlê ku bêhtir karê te bibe çûnehatina ziyaretê. Ay tabii tabii tabii. He kolî têne vika tên mûman tigirin tên luqman tigirin herê kolî tên tigirin yanî luqmê xwe li ve derkê. Herê perin bozmîş dikin luqme didine me em luqme dixwinê. Ji ber wê karê te hîn baştir dibe. Baştir dibe. Nasîme yurt dişî Lê derkî cînar hene, dibê lê derkî hûn çi tu îdare dikin? Wala min got em perê xwe tû pehev dikinê, aylixê xwe tû pehev dikinê, luqmê ziyaretê jî îdarê xwe dikinê, dixwinê. He gerçekte yanî bi luqman, bi luqman em yanî luqmê ûriya Xidir pir e, pir dixwinê li ve derkê. Em gelek spas dikin tu sax bê. Ew qas bes bû ji bo min naxwazim zêde te bidim sekinandin û bi xatirê te dem baş. Ji te re xur be. Merheba ji te re. Xatê navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê min Zerîfe ye. Zerîfe. Dayika Zerîfe. Tu çend sal î? Ez çend sal înim? 80 sal înim hene. 80 sal heye. Nizanim kî. Ka çavê te pir xweşik in ha. Ha. Çavê min qeçik in. Em dixwazin hinekî tu qala xwe bike ji me re behsa xwe bike. Tu li vê derê tu bi tenê dijî? Kes cem te heye? Keçikim li bom me. Çend salî ye keçika te? Keçikim gir e. Gir e? Ha, babekê xwe, lokê xwe heye. Li wê jî Ez jî payîzê tirme bo zoriyê xwe. Ha tu diçê ku derê? Tirme Awistriyê, tirme Stenbolê, tirme Bursê. Waa tu tu li dinyayê hemû kî digerê naxwe. O kêf kêfa te ye wele. Hela. Wala wala. Ha, kêf kêfa te ye. Kêfa min e lê. Ê çawa niha bêhtir ji gund hez dike ev der xweş e yan dema ku diçe Ez dikim bona xaniyê min in li xaniyê xwe hez dikim. Ez naqoylim kar me darê. Ê çi bikim tenê me. Erê erê. Zivistanê jî zehmet e li vê derê bi tenê bûyîn ne wisa? Nikanê nanê xwe hazir kinê bixwinê xangê. Erê. Ê wextê ku dibe havîn tu tê zarok jî tên cem te ya? Erê. Nol cem min in. He, anha li vir in? Erê, nol li vir. Erê, erê. Êdî payîzê hûn ê bi hev re biçin dîsa. Ew tire eş te pê rê ku din tê, wê bi tirnê. Erê, erê. Xweş dikinê ha. Xwedê şîrîn e. Tamam. Tu sax bê maliya ava. Tu dixwaze ji zarokê xwe re silav bişînê? Naxwazim, naxwazim. Naxwaze, çima? Serabê xwe re dişînim, serabê min joka xwe qeş dike. Ê tamam. Ji kê re dixwaze bişîne? Keçikê xwe re. Tamam. Seraba min ez te silav dikim, çavê te her tim poçî dikim, oxur bişter. Navê te bi xêr? Navê min bi xêr Xot e. Çi? Xot. Xot. Oh, nav navekî pir cuda ye ha. Navekî değişik e. Navê min değişik e. Navê berî ne, navê navî ne. Xweş e, xweş e. Xweş e. Tu çend salî? Tu çend salî? Nîlê solun çi zanim. Çima qey hûn emrê xwe. Heştê salek me hatiye doqan qiçik nine. Di nava 70 û 80 de 10 sal hene ha. Tabii. Tamam em bêjin tu jî bila 80 bê ez. Gole geç girte. Çi çi çi. Tu me tu mezin tu girî yan ew. Wela ne Kî ji we gire? Ne nizanim ka em kîjan girinê xangî. Kîjan ku zû pîr bû ew gire. Hûn hevalê hev in ne wisa? Yani em cînarê hev ne hevalê hev Hûn ji hevdu hez dikin? Hûn ji hevdu hez dikin? Yê qez nakinê. Erê erê belî ye belî ye. Nego marî hev in em akrabê hev in çi tu hev qez Hûn çi hev in? Bu jinko apî min e. Baş e. Ê tu jî bi tenê li vir î yan zarokê te li cem te ne? Zarî min li bo min e. Ba te ne? Bûka min li bo min e, keçika min li bo min e, lawikê min li bo min e. Na xwe tu her tim li gund î, tu naçe ciyek din. Tire, tire, eş tire. Zivistanê tirme bo zarî. Ku derê? Tu çê ku derê? Îzmirê. Îzmîrê. Na xwe ev gundê vir hemû çi dibêjin jê re? Turîst in ne? Hûn turîst in hemû. Hûn diçin digerin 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 havînî tên vir. Digerin havînî tên tatîlê. Erê erê. Ê çawa muxte ku tu diçe Îzmîrê tu aciz dibê tu bêriya gundê xwe dike? Bêriya mala xwe. Îzmîrê keç kêm lûne la kêm lûne tirme bo lawkan tirme bo keç. Tamam muxte ku tu diçe tu bêriya vir dike? Tu bîriya vir dike? Lê nakim. Eva vatan e. Merib vatan xwe çi tu izlemiş nake. Rast e. Ê tu çend meh dimînê li Îzmîrê? Çend meha dimînê li wir? Sê çar mont ez kinê tênê. Sê çar mont. Ku sar bû ternê ku germ bû tênê. Erê erê. Li vir zivistan pir tûj derbas dibe ne wisa zivistanê? Pir sar e serma ye. Ne sar e vira zivistanê. Vira zivistanê sar e. Nikanê sobê têknê. Ne wisa? Ema ew dera germ. Lê derê zav zêç kulî li wê ye dûvlîg e. Em li vira tenê çi bikin? Rast. Ê niha ew bûka te û ku li zarokê te li vê derê ew ya jî diçin? Her. Hûn bi hev re diçin? Her. Em niha hatine tirin em poşe dipoşin disa direng tirin. Erê. Ê temam tu gelek sax bê maliya ava. Em ê biçin îca bi xatirê we. Xêr hatine, selamet hatine. Temaşevanên hêja gera me li gundê Zêvê didomê. Li vê derê niha em li ber ziyaretekê ne. Wek ku tê zanîn li herêma Dêrsimê gelek ziyaret hene. Yek ji wan jî li vî gundî ye û Navê ziyaretê jî wek Sultan Xidir ango Oriya Xidir tê binavkirin. Her tim ciyekî şên e ji ber ku pir zêde çûne hatin lê çêdibe. Niha jî rojek ji wan roja ye. Me xwest ku em di derbarê ziyaretê de hinek agahî ji şêniyên gund bigirin. Niha jî em ê mîkrofonê xwe dirêj wiha bikin ka ew ê di derbarê dîrokçeya wê de çi ji me re bibêjin. Merheba ji te re. Merheba, hûn ji xêr hatine. Nav xêrê de bî, gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Areb e. Ez dernek başxan me hem jî min du car sê caran li we derê mixtarlığı kiriye. Ama jî ji bavê xwe ji bapîrê xwe ji mezinê xwe duyduğumuzda anlatak yani ê ku me pêsî bibînî. Va işte ta 13. Yüzyıllarda. İran Xoresan de gotin hatiye li va derê yerleşmiş biye ama li bin dibiye. Şûnê xwe mekanê xwe jî henî bêliye dareka hişkenî li şûnê heye. Li wê tariyê işte va Sultan Aletîn Keykubat İran seferiyê te ji seferê te de ji savaşê te se te li va dî jêrin li derê Sultan Goli diye şûnek heye li derê qonaxlemiş dibe. Va li bin dihi de li endê wê ez feqîrkî derê kam tênî mekanê verênî lê derê şiqekê tibîne. Sê tane eskeran tiştînî tê gî herin lê derê pirs kirin bu adam ne ya pê çi ye neyne siye kî ye ji kî ye. Te tibê paşa te te tibê paşa te dixwaze ew ji tibê ku Kîjan paşa ye ev paşa? A so Aletîn Keykubat. Ew ji tibê ku bila ez wî dua dikim pêsker ve piçîkê ve bila were. Ya tu feqîrekî tu bê, çîkî te ye ku tu dadkî tabî onu da zor nekî dê tu bê hayde hernî. Te ku yekî axsaxaliye rûniştiye darcixeka xwe hebîye, secereka xwe hebîye, rê têxine hest mespê xwe her yeca her îhtiyacekî ona temîn dike. Neyse sira ku her re tu bê ku bixwaze îşte ez çîkê bi te dim. Kê dipirsê vê ya? Kî te ji ew kê pirs dike ji va Uryan Xizir esas navê xwe ew e. Ew ji dibê ku çavê min li dunê mal nine tê tu yaşî sê tane xizmetçiyan bidine te bila vana xizmeta te kin li va derê. Tek baş yanî va dimiya tune bî wextê û zemanê. Wê demê sultan bi tena serê xwe bû qey? Her. Va sê tane ji te an bekçiyana te va derkî navê dibê Gönüllü Horesan erlerinde. Va jî ji Xoresan hatiye yanî Îran Xoresan va Erzurum. Xizmetkar. Ha he xizmetçiya vane pêşin he. Va bi xwe zatan li jêr biye. İşte en soniye lawkekî xwe biye jin işte jinka xwe hebiye vana sira kaletîn hate tek başine. Alê tibê Xoresan erlerinde gönüllü bila sê tene meri derkevin sê tene xizmetçî. Navê yekî Resûl biye, yekî Delûl biye, yekî Mizûr biye. Haniye delîl olarak jî nava taximana jî nava dîme hene. Him Resûl mesela ez Resûl taximdeyiz. Va mixtarî me jî Resûl taximinde. Ayhana işte Mizûr taximinde. Yek ava gunda jî va hersiyana yani oluşmuş biye. Ber el va derê gund mun tune biye yani di olarak. Yani Niha ev her sê kes vî gundî ava dikin. Herî kul li va gundî ne. Avanê kamatê ne işte va gunda ji wan sê tane bekçiyana ha pir bûne. Berê sê mal bûne niha jî sed mal e. A dî me jî va gundî me ji Pêrtagê jî nêzik e, 5 kîlometre ne. Nêzik e, gelengî danî va derê jî pir e. Yanî misafirê va derê jî pir in. Yanî ku tire mesela toxtor çarê nabîne artık bir tedavisi mümkün olmayan tevkirî te va derkî ê aqil eksikliği jî te ê daha pir nixweş jî te ê ku zarê xwe nabin jî te. Genelinde. Şifa dibînin ne wisa? Şifa dibînin her kes. Şimdi bu şifa demek itikat, inanç. Eger itikata te hese her tiştek te itikata te tür qet ew hiç naf. Ha iş itikata kalbi te ye. Ê niyet ku bû te bi. Ew jî bûne mesela bize tu dönemê min re tu yaşê min re yek anîn dest girê day bûn. Yani akıl hastası bû. Hate va derkî gundiye benî bağlamışsınız vekin destê min. Yani rimû çûyî ku zariyê xwe nabin te işte tu be hanî niyetlenîler işte tên tirin onun için gelen gidenî va derkî pir e ji her derekê ji tên ta ji Stenbolê ji Anqerê ana tu va pêşî me de telefona me kirin ê ta ji Adiyamanê 200 tane 300 tane werine va derî yani tê em ê Ew ê kengî werin? ê ê ayn ta çend a şey Veli Büyük Şahin. Ali Büyük Şahin, Veli Büyük Şahin. Yani li va derê jî işte got em anî cemê giredinî. Ha cem ha cem me ketek işte. Yani va dera sade bibênê ku Alevî kes min ne Sunî jî te Alevî jî te her miletek her tur. Tam dixwest ku min tam dixwest ku ez wêya bipirsim yanî ne tenê xelkê Elewî tê ne wisa kesê din jî tên vê derê. Her kes her kes her her miletek işte. Her Na yanî Alevî malevî kes min in her miletek işte ji her derekê. Ji ber ku ziyaretê wisa di vê herêmê de pîroz in yanî ji aliyê baweriyên din de jî wek cihê pîroz tên qebûlkirin û ew jî diçin. Ew jî te bêjin her kesî îtiqatine göre te diyar îtiqate îş înanc e îş îtiqat. Î ku te bijî hene. Ê baş e em gelek spas dikin tu sax bê ji bo ku te ev agahî bi me re parve kirin. Her sax olasın hûn jî hatin. Çawe reş e wek tirî Qanûn nizam hebî merî bikirî. Nava diya 1200 de û pêncan de û şeşan Alatin Kekûbat mixtarin gotina mixtar aynen doğru ye. Alatin Kekûbat Şam dönüşü hatiye li va bin Sultan Golü tibê li Sultan Golü konaklamış bir pe eskerî xwe ve pe milletî xwe ve pe hespê xwe ve konaklamış bir bi şev bekçê xwe nöbetê diçerxin. Bekçê xwe ku bi şevê diçerxin li va memleketê wê dönemê kes tunê. Millet tune. Bekçî li va bin di işixekî tibînin. Işixek tibînin tibezi band dikin dibên paşa paşa li felan mintiqê işixek dişewte. Ew jî an du sê tene eskerê xwe dişîne. Dişîne tên ku heqeten jê şik meriyekî ak sakallı yekî kamilî kokum e. Yani ev ronahî ya wî bû ya. Ya evet evet ya wî bû. Tên ku heqeten yekî ak sakallı yekî yaşlı ye ema nur yüzlü bir adam. Merek hay mütevazî ye. Tek başına sikine selam aleyküm aleyküm selam. Ya tu bê tu kî neyî nesi falan. Dibê ku ez orîya Xizir im. Ee, em ê te benê cem em ê te benê cem padîşahê xwe na tu bê yaşlı ve ez nikam warim. Çi bikinê tu bê tu bê hûn herin bibêjin ku padîşahê ya bila bibin dîvanê min. Pa ve pe eskerê xwe ve pe hespê xwe ve. Î esker pişû tirin. Tu bên padîşah işte meriyek hay yaşlı heye. Te jî me jî kulan davet dike gelin işte bibine dîvanê min. Ya tu bê çi xwe heye? Tu bê vallahi te vay xwe tune bû. Güveçek güveçikek hay qıçık hebû. Secerê xwe hebû. Başka te vay xwe tune. Allah Allah. Padişah dike beskerê xwe ve top dike. Tê tu bin dîvanê vî. Tê tu bin dîvan. Selam aleyküm aleyküm selam. Ya tu bê te em ha kulî ve haqa eskerê me haqa milletê me anî bika. Tu me çi bikî tu çi bidî me. Ya tu bê xadê mezin e. Helal hazır ku çebe em hevre bixwin. Ey Arek xalo dat te güveçik li ser işte yemek tipêje tê de yemek tibi yani. Ondan sonra hespan jî arpacıqê pê dat ke hespan kay xwe cihê xwe tidî ew jî dixwin. Ê secere jî vedikem eskerî xwe bi xwe ve kulî li ser işte ek ikamet dikin. Disa koşek xwe pital tibîne. Tabi Alatin Kekûbat Esker kulî yemegê xwe dixwe, difikir ew güveçika çici sikiriye. Güveçik û çici dikere, tabi Alatin Kekûbat Paşa hûn jî tarîxê kulî zanin, çok sîvrî zeka qumtanek bûye. Ew anda keremet tê padîşah tibê ku işte ihtiyar dile bende çi dilemiş dikise falan na tibê sağ olasın ben te baş te dilemiş nakim. Ee, tibê wextê ku qebûl dikîse ez işte du sê tene eskera bidime te xizmetê te bikin heta ku tu xaşî falan. Ew tibê qebûl, ew tibê qebûl. O anda Alatin Kekûbat Paşa eskerê xwe dizmiş dike, tibê sıra açıl marşa dizmiş dike. Ama va qezê tibê ji me ew ji bîr kir. Tibê ku qebûl ama tek şart de, ew şartê te çi ke? Tibê ku içinizde Horosan erenizde varsa kabulüm. O anda esker... Yani ku ne ji Horasanê bê qebûl nake wan xizmetkara. Evet, evet. Ku ji xane bi qebûl nake. Alatin Kekûbat Paşa eskerê xwe dizmiş dike. Tibê içini li nava yekî Horosan heye se sê adiman derkeve pêş. Sê tene esker sê adiman pêş de derdikevin. Aynen mixtarî me doğru got işte navî xwe Muzur e, Resul e, Delil e. Her sê birê hev in. Her sê birê hev in. Vana tu de xizmetê vî, tu bê heta ku tu xweşî vana xizmetê te bikin. Ya gerçekten jî val bin dibiye. Milletî me ji şevekê bi xwe têsê ku bi mekanê xwe ve, bi şûnê xwe ve komple hatiye ser di. Yani şuna xwe mekana xwe sırf tenê li bin dibiye. Ondan sonra milletî me dîne tabi me nediye bav bapirê me nediye daha ye pêş dîne. Ku hatiye van mekana livka îkamet kiriye. Ê niha jî vira niha jî va gundî me yani berê pêşembê tatin. Hani pêşembê înî li Müslüman li dînî me kutsal e ya. Ama niha her gün tê, timê tên. Duşembê tê, şeşembê tê, çarşembê tê, pêşembê tê. Yani öyle gün var günde hezar tane meri tê vî gundî. Gelen şifê xwe jî tibîne, dermanî xwe jî tibîne, îlacê xwe jî tibîne. Ama îtiqat tabi inanc ku heye ser tibîne. Ya inanca te ku tun her me kê jî her me jî boş e. Ama inanca te ku bûsa nere gidersen tabi ku timê xizir di pêşê te ya. Wa açıda dîme gundekî mezin e, sedxane ya. 500 tane millet day timê difka îkamet dike. Dewn he kîlometre 20 kîlometre bi nêzik hebe. Millet hayvancılığı dike. Gund ji hêla wan her sê kesan ve ew ê xizmetkar ve hatiye avakirin rast e? Evet va gunda aynen ew her sê birana lifka zewcine, lifka ikamet kirine, va gunda jana oluşmuş bir. Ya doğru va ya. Ya doğru va ya. Gundekî pir kevn e ev der ne wisa? Tabii tabii yani tariha işte 1200 heye. Yani yaklaşık 900 salî pêş ve. Ne ne tarih tarih 2000 2100 ya 900 salî pêş ve işte. Gund ikametê xwe va ya. Elimizdeki kaynağı me jî wiha yazmış dikin. Hinek yazarê me Cemşîd Bendere ew jî kulî yani hinek kaynak me xandin evet kaynak va ya. Fazla işte. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî? Rind im. Tu rind î? Rind im. Navê te çi ye? Navê min Riq e. Dayika Riq e. Tu çi dikî li vê derê? Tu hatiye ser ziyaretê, tu ji ku hatiye? Ez? Ez li ba dî li ba dî hatim em nav bira ziyaretê me. Tu li vî gundî dimînî ne? Li ba gundê tên li vira rûtinim. Li vira rûtinî. He, xizmetê vay dikim. Li ba viyan min. Tamam, pir baş e. Navê vê ziyaretê çi ye û tu dikarî hinekî behsa wê bikî ji me re? Navê ziyaretê Xidir e, Sultan e, Yûryan e, Yûryan Xidir e, Xizir e. Navê ziyaretê ew e. Belê ev ziyaret ji kengî ve heye? Da ez wê ji heqê nizanim. Nizanî. Na. Yanî ji wexta te bîra te heye ev der? Em nizanê va çi çax heye, çi çax îcat biye. Na miletê wî zemanî qe qûlekî xwedê tunî. Kes jî nizane ku va ji ku hatiye, çi ye, neyne çi ye. Wê nizanin. Tam we qet tarîxa wî nepirsiye ji kengî ve ye? Tariyê wê jî em nizanê diya min. Na em nizanim. Em nizanim. Û xwe biya zeriya min tunî ku ez bizanim xwengê. Û xwe biya zeriya min tunî. Ez nizanim. He. Ê niha pir çûn û hatin çêdibe ji derve kes tên ji bo ziyaretê? Ê. Mela nîvanê xwe pir tên. Gêlan gîdan pir e. Va Mirat Bêricî ye. Va Qapo Açan e. Va dîlegê her kesî qebûl dike. Miradî her kesekî dike. Xweşî xwe tê, nixweşî xwe tê, kûrî xwe tê, topalî xwe tê, yê ku ewlad tunî tê. Her yekî miradî her kesekî dike, dike rê te re. Ha. Wê demê em jî em jî ji xwe re hinek tişta bixwazin. Çi bixwaze ji ziyaretê bixwaze haşa. Ji viya bixwaze. Va miradî her kesî jî dike, va mirad pêrcî ye. Herê. Niha li vê derê sê heb mezel hene. Ew ya kî ne? Ya wala yanê bi êldixiya min va Yûryan e, va Sultan e, ew Xidir e. Ez haqa zanim, nizanim da. Ha. Ey din jî bekçiyê xwe ne. Bekçiyekî xwe jî li dera hanê ye. Çend heb bekçî hene? Sisê ne. Herî. Ew jî sisê ne. Wana jî sisê ne, ew jî sisê ne. Xizmetçiyê xwe ne ha. Bizanî bekçiyê xwe xizmetçiyê xwe ne. Hêza çi zanim işte. Êca tu çend sal î? Wala ez salê xwe nizanim. Çima nizanî? No, lu heştê tun. Heştê tun. Heştê tun ê? Tu ciwantir î. Tun, heştê tun î. Tu. Hı, var olur. Heftê pênc olur. Na, na, çima qiçik bilê? Em ê xwe qiçik nakinê. Na, na, tu ciwan î, ez çek bêjim, tu genç xuya dikî ha. Na, da çi zan, da genç pîr, da ya şalçı. Wallay boş ver. Îca tu hemû dema xwe li vir dibihorî nê? Li vira me. He li vira me, tu vira da me. Tu çi dikî li vê derê mesela? Walla bacim ka îşkir dayî, îşkir ku nedey dew yek sal ka di vira da me. Avana tu zanin. Temizlikî biya dikinê, pa dikinê, hiltînê, datînê. İşte warge. Kesek din heye li cem te yan tu tenê dikê va kara? Na heye niha cinik dayîn îşkir dayîne vira. Niha li ba min cinik heye li vire ye. He ji got dike niha. Tu bi xwe tê vî karî dikî ne wisa ji zilê te tê. Tê me da niha emalet me lawik tê dike. Lawikî min tê dike. He lawikî min temdixî dike. He. Ez dixwazim tiştek bêjim niha te goya mirada didê xwesteka bi cî tênê. Te jî qet tiştek xwestiye tiştekî ku çêbûye tu dikarê ji me re bêjê. Xwestiye. Miradê min bûye. Erê. Bûye. Tu dikarê ji me re bêjê yan? Na min xwestiye miradê min bûye. Tamam tu dikarî wî tiştî ji me re bêjê. Çi ye? Ji wan re ya cok va bike. Haşa. Haşa ya. Na na. Na ew tiştê ku te xwest û bû. Ew çi bû wê ji me re bêje. Na wê nabê. Nabêje. Na wê nabê. Ê tamam. Wê nabe. Wê nabe, wê nabe. Miradê xwe ku bixwatî miradê wî wê nabe. Ku mirov nebêjê, mirov bibêjê tiştek dibe qey, gune ye. Çima? Tê ku mirov mirazê bixwaze û bibe. Ku mirov bibêje guneh e. Bibe mirad xwe bixwaz mirad te dike. Na na, wextê ku mirov bibêje ji hinekar e. Yanî gerek mirov nebêje wî ya. Ez wî da nizam, ez çom va dizam. Te got ez nabêjim ya. Dibê ku te ku miradê xwe xwest tu bibê teba dibe nabe yanî. Ê çi bi te bo be, no te bo nabe. No. Ê tamam me got. Me got. Ê me got ê da îlan bibe Xidir Xidir Sultan e. Î ku hate nebû mecbûr lê te na kes Xidir Sultan lê nane. Kes lê nan lê nane. Kuna me got tu bê na çi ban dayçik lê tirnê. Hema va te dawa heqê xwe ku navî viya hûn lê din. Harê. E tamam ez dixwazim tiştekî din bipirsim niha navê vê ziyaretê pil li zarokê xwe li qiçikê xwe dikin? Îşte yê lê nin heqê xwe. Heqê xwe yê ku lê nin. Hema lê nanin. Hinek lê tinin, hinek lê nanin. Ha hinek lê tinin, hinek jî deşik lê tinin. Me pir navê Xidir bihîstiye li van derdora. Pir e Siltan Xidir pir e. Navê wî ye ne? Ha navê wî ne. Siltan Xidir navê wî ye ne. Ha. E tamam xaltî em pir spas dikin mala te ava ji bo ku te bi me re qise kir. Xwedê we başîş ke, zav zêçê we baxşîş ke, miradê we bike. Sax û lasir. Gelek spas, Xwedê emrê te jî dirêj bike, tu salên xweş bibînî. Ê gencan dirêj ke. Na na tu jî erê yê genca jî yê te jî bila bi hev re dirêj bibe. Ê dirêj bilê gencan dirêj ke. Gencan re yardim ke. He. Miradê gencan bibe. Tu çend sal î? Tu ji vî gundî yan ji derve hatiye? Ez va gundî me. Sohê salan de me. Niha em dixwazin piçekî hûn qala xwe û jiyana xwe ya gund bikin û li vê derê ku zine şaş bûn û qurbanê digurênin. Ji bo çi ye? Tu karî hinekî qala wê bikî? Qurban anê ê ku dîlegê xwe heyî hatin wekî şerjê dikin. Di gundî me tûrve heye. Bi rengê min yûrtişî ye. Yûrtişî hatiye ada qada mişk kiriye ji xwe re şerjê dike. Niha ev adak çawa çêdibe? Piştî ku mirov dîlekek dixwaze bi cî dibe, paşê tên qurban ser jê dikin yan wextê ku tên ziyaretê qurbanê ser jê dikin? Çawa ye? Yanî dixwazin hinekî qala vê kulturê bike ji me re. Adaxê adamiş dikin, ortên şerj dikin hinek. Hinek ji tên turbet dîvînin, onda sonra şerjê dikin. Hanî Dîlegê xwe bûn se tên dîlegê xwe qebûl bûn se tên şerjê dikin. Hanî ho ye va. Hanî ê ku mesela durumê xwe madî durumê xwe rind nine şerjê nakin. Yanî ne ne tiştek mecbûrî ye ne wisa? Tekûr mecbûrî tekûr tunî şertekûr tunî. Durumê kê ku rind e ondur xwe de tê se durumê xwe ji müsait e se tên şerjê dikin. Niha ji derve jî kesê ku tên li vê dê qurban ser jê dikin hene. Yanî ne ji vî gund, ji derveyî gund. Ji derve tên roy özellikle roy bazarê, roy pêşembiyan da pir tên. Ê ku dilegê xwe heyî tên şer jê dikin li der. Ku Türkiye geneli, dünya geneli ê ku vira tizane, va türbê tizane, Sultan Xıdır Türbesi tizane. Erê em hinek geriyan lê. Şer jê dikin. Anî ku hatin jî ya tirne malan. Hinek tanıdığı xwe hene setiven li malan jê re dikine sêrê sûr dikin hanê qavurma şeklinde dixwin or tirin a hinek jî pêşî der turbê şer jê dikin or tîrin tirin hanê dağıtmışe milet dikin. Niha piştî ku we şer jê kir hûn ê belav bikin ne wisa hûn bi xwe hûn bi xwe naxwin wê qurbanê. Em xweş dixwin ê bila dî xweş dikin miletî xweş dikin çi xelkû kire derse hanê kulî şert nina di qelebelix e kulî nake der ama heta ku der kire derse. Navê te çi ye? Întizar e. Întizar. Navekê te jî xweş e ha. Tu çend salî dayika Întizar? 105. 105. Maşallah. Serê. Tu ciwantir xuya dikê ha. Tu genc xuya dikê. Erê ez dikim, fikir dikim erê. Tu 105 salî ne xwe niha te gelek tişt dîtine, gelek bûyer te derbas kirine, ew demê berê tên bîra te mesela 38 tê bîra te. Kultê bîran sirûk aler top kirin san xerbê. Tu çend salî bûyî wê demê? Tê bîra min gir bûm. Ew ki san xerbê. Çûne xerb hatin herê ta gir bû lê 30. Tu karî hinekî behsa wan roja bikê mesela te çi dît, çi çi jiyan, çi bû? Me 38 aler qir dikin fiqare diçin keleman me heyl tîna me digot me bibin heqeret dikin zinara gawir in. Erê, me de wer keleman de bûnî de Tu wê demê jî li vî gundî bûyî ne wisa? Na, ez vî gundî nebûm. Ez li gunda Xozatê bûm. Pasê mêrik mir, ez hatim vera, va jî mir, ez li Sinû mam. Tu du care zewicî? Ez du care zewicî. Her du jî mirin. Her jî mirin. Qerayê te girtinê wî ser girtin. De de de. Zarokê te hene? Zarê lawkê keskek lê zur e. Lawkê levre. Lawkê levre. Erê. Tu li cem lawik dimîne? Erê. Ne çû Almanyê, cem min li Almanyê. Tu tu tenê yî li vir? Wolixê me hene, wolix. Bav wana meriv azad in, wolix hene. Erê. Du tane wolix hene. Du kesik, du lawik. Kesik zewicî ne, lawik jî xwest in. Erê. Ewer. Erê. Hevalê te kesek ji hevalê te maye yê di emrê te de? Xiz ava jiyaretê ku ava oriya xizir ku li min ez tenê mam. Ey zeherim. Pîrê te serê hemû kesî xwariye. Tu hîn pir bijî, tu hîn salê te yê pir dirêj hebin. Na na wî xwedê neke kur bin kur bin. Da bes kes qaytê me neke. Kes qaytê me nake erê. Hayê çûnê ziyarete me loqme jî tune bû. Nexiveke tune bû. Birçî zor hatine mal. Loqme jî tune bû. Herê. Hûn hatine wî du sê tane milet hat qurban kirin. Pûşt birakin. Ê baş ez dixwazim dîsa vegerim 38 a. Te got ez gir jî bûm. Niha gelek tiştên bîra te hinekî qala wan roja bike ji me re. Behsa wa bike mesele çi bû, çi nebû, ji malbata te, ji aîla te kesek hat kuştin, te kes wenda kir. 38 û heveke zor bû. Yan jî tu tu çawa xilas bûyî? Behsa wê bike hinekî ji me re. Tu çawa xilas bûyî ji wê qetlîamê? Xilas bû çûn kelama ew ki çûn em dihatin. Hatin gundê we jî? Erê erê. Heke natin jî li kelaman birçî tî binê kelaman de diraftun bi kavê vexwinê. Hûn çiqasî man wisa li binê kelema de çiqas? Du mehan sê mehan du mehan sê mehan manê erê. Me wir war dikir nav avê bi kêfçî tev ve wekî ya li gutka. Me dikir ser tenkê kelviz dikir dixwar ki birçiya me mirin yanî. 38 î 38 î erê. Û paşê dî wan ew çi kir? Hûn vegeriyan ku derê? Paşê îşte axlerkê top kirin ew ki axa bûn em axa ne yanî serme dikirin. Ew sandin xerbê serbest kirin hîn em rin bûn em hîn kirin bûn herê ya dew kuştinan dew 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 ya ya bibê. Tu jî xwe bibî. Giran e ne? He? Wexta ku tê bîra te ew roj, tu çi tu çi difikirê, tu çi hîs dikê? Tu tu hîs dikir? Na na wexta ku tu wan roja difikirê têne bîra xwe, tu ew êşê ku hatin kişandin, tu çi tu çi difikirî? Mangan. Manga me manga dêw diçiya çolik bû işte ew danî tu hîs bikirî. Xwe vê piştan tu çû êzing danî me pis dikir êzing top dikir pis dikir danî. Pêsan bûnê xweş geranê ningê me ku diqelişîn qaba sehpayê nika nebû nika sehpayê nika gerê nika bolixê nika erê ya me çi kisan me çi kisan me çi kisan derê birçîtî bîre spiya bî porê me spiya Pîs bûbû yani erê. Me nika rind e erê. Me bîre tursê nas nedikir. Sabûn nas nedikir. Xaliyayê dikir şîtilan dikêlî. Me tek dikirin nav xalî. Dayîn der rê xist ki pêkinî. Baka tengê me bî yani ha. Hususekî zî. Êşeke giran e wele. Êşe giran e xizir erê. Nika rind e nika delal e nika erê. Lê tu nika ê vî gund nî? Tu ê vî gundî nî avê. Na ez ne ez ne ji vî gundî me. Ez ji Mêrdînê me. Ez ji wir hatim heya vê derê ji bo ku bi te re sohbet bikim, bi te re qise bikim. Ji bo te hatim ha. Ya ya Tu kêfxweş bûyî? Tu kêfxweş bûyî? Erê erê erê. Em gelek spas dikim. Xwedê ji te razî bê. Ji bo ku te me re qise kir. Lê te jî razî ke tu zewicî? Na. Aha. Na zewicî? Ya zewicî? Na ya. Ha zewicî. Aha. Ya. Ne hewce çi bikim? Tamam. Raşt. Zar rind a. Zar rind a. Zar rind a. Zar rind a. Derdê zarwa giran e nikarim ha. Derdê mêran jî giran e. Na ê mêran rind e. Ê zar rind kirin. Rê te dido xistine bin erdê de. Bûye. Ne ew tik bû. Ne ew tik. Ne tişte çiya te dîwsa ew dikin ya Erê. sê derdixin. Ew ya ye. Erê erê. E tamam em ê xatirê tişte bixwazin em ê biçin êdî. E car din mala te ava car din Xwedê ji te razî bê. He? Em ê hinek bigerin û em ê biçin êdî. Bigerin hîn erê erê. Li bigerin erê. Sağ olasın xêr hatî.